Parlamenterê berê hedefî û siyasetvan ji Amedê bi Rêz Hesen Özgüneş mêvanê me bi Rêz Hesen hûn bi xêr hatin êvar baş pekekê kongre dar xistiye û encam ranegihandiye şirove jî pir in. Şiroveya we çi ye gelo? Silav û rêj gelê me yê Başûr re ji gelên Kurdistanê re rastî we jî got yanî hatiye li darxistin kongre lê belê naveroka wî nehatiye diyarkirin. Ji bo wê tiştî em bêjîn wê ne ser agahiyê be wê ser şîrova bin mesela pêşbîniyên me bin. Dewleta Türk hikûmeta AKP her tim dixwast ku gere PKK xwe feseh bike şerê çekdarî bisekine bi Rêz Öcalan ji xwe daxuyaniya xwe ya berê de ev destnîşan kiribî gotibî lazim e kongra bêkirin û xwe feseh bike bi awayekî demokratîk berdewama siyasetê bingehê wî ava bike. Yanî niha em belkî wisa bikarin bêjin PKK xwe feseh bike jî çekan wê kengê dêne lazim e şert û mercê wî bêna ava kirin. Mesela wekî we jî pirs kirî ew rêveberên wê ku ve biçin wêlkî derê niştecî bibin ew însanên em bêjîn bên bizivirin malên xwe wê zagonek ji bo çi şêwazî ji wan re bê amade kirin vana hemî dem jê re lazim e û pêşa rojê de encaq zelal bibin. Lê tişta esasî hosane PKK eger şerê çekdarî de em bê xwe feseh bike bêje îdî ez şer nakim lê em dizanin ku bernama wî de heye û gotinên bi Rêz Öcalan de jî ev zilalin wê bi awayekî demokratîk siyasetê de dîsa cihê xwe bigirin wê partiyekê demokratîk çi navê ava bikin em niha wê nizanin lê em dizanin gelê Kurd û ev em bêjîn hişmendiya PKK ev 45 sala ava kirî û bîrdoziya wî wê nav gelê Kurd de û nav saziyan de em bêjîn pergalên cuda cuda saziyên cuda cuda em partiyên cuda cuda wê berdevam bike yanî çunku heta ew civaka demokratîk neye ava kirin heta pirsgirêka gelê Kurd Kurdistanê hemû parçan neê te çareserkirin û aramiyek çê nebe gelê Kurd rehet nebe lê alî bîrdozî de bi amûrên cuda cuda siyaset wê bimeşe. Yani qonaxên piştî xwe helweşandina PKK çi ne li gorî we? Dewletê çi bike? Yani bêguman dewletê xwe zelal nekiriye wê çi bike lê em hini tiştan yani ji wan fêm dikin serî de lazim e ew zagona ji bo aştî pek bê derxistin komîsyonek meclisê de ji hemû partiya bê ava kirin em bêjîn nexweşên zindanan de bi dem li dest hawarî bên berdan insanê me yê siyasî ji bo wan zagon bê guhortin bên berdan mesela zimanê Kurd e mesela me bêjîn herêmên xweser xwe rêve bibin şaredariyan de ew xala Ewropayiyan qebûl kirî ew serva tişta ne wê nîqaş bên kirin ser zimanê Kurdî ji seretayî heta zanîngehan û em bêjîn raya giştî de û bibe zimanê duwemîn ê fermî Îvana hemî pirskirêkên ew em bêjîn zagona tundrawî li hemberî me derxistine bi hezaran hevalên me pê hatine girtin tiştekî erzan besît lazim e ew ji halê rabe. Ev tiştên hosan yani bingehê demokrasiyê hinek xal û nukte hene xelek merak dike gelo meselen ev lehevkirin çêbûye PKK xwe fesih kiriye berdaniyan jî azadkirina Öcalan jî di nav de heye? Yani serî sedî sed ew xala yekemîn e. Yani xalan acîl wek erebî dibêje ê lezgînî
برز Öcalan bed azad kirin û ya didwê nexweş û girtî bêne berdan ew înfaza mesela hevalên me 30 sala dimênin têde piştî 30 salê wî diqedir ew lijneya girtîgehê heye dibêjî ya ev însana 30 sala de teslîm nebû li xwe neborî ji bo ku li xwe neboriye teslîm nebûye lazim e salek dî di sal dî zêde veca ew lê dikine yani ev tiştê hosa lazim e rabe mesela em çawa dibêjin lazim e pirsgirêka Kurd bêçareserkirin pirsgirêka Kurd çareserkirin ji bo wê lazim e zagonên demokratîk hişmendiyek demokratîk bê ava kirin tu demokrat nebî tu nikarî tiştekî qebûl bikî yani nîjadperestiya wî jî naçe serî ji bo wê lazim e dewleta Kurd serî de hişmendiya xwe bigore ev 100 sal em dibêjin Tirkiye lazim e demokratîk bibe heta rojhilata navîn İran, Sûriye, Êraq eger demokratîk bibîban ev aloziyên niha jiyan dikin û ev destwerdan belki serî sedî heştiyê wê neban yani baş e Birêz Hesan tu pêşbînî dike eger ku pekekê encamên kongreya xwe ragihandin çeka deyne xwe hilweşandiye dewlet wê gavên praktîk dem û dest yekser dest pê bike bavêje pêşbîniya wê dikî Yani ez niha ji were texmîna xwe bêjim ji ber ku gelek Kurd jê ev 100 sala cerbên û zêde ye û hînê siyasetê jî bû yani va 5 salê di mayê li hemû parçeyên Kurdistanê gelê me siyasî bû rêveberê wî siyasî bû rêveberên partiya siyasî bû dinyayê dixwînin rojalat ta navîn yani mirov nikare bêje wela nezanin yani tu texmîna min bipirsî PKK hene tişta misoger neket mesela zindanan mesela çareseriyê mesela Birêz Öcalan hema Wesab Hesanî nabêje kavaya werin çekên me kom bikin û em hemû çûn malên xwe û em xwe hewaleyê wijdana we dikin yani tiştek ez bawer nakim ez gorî ev 5 sal ez nav siyasetê û saziya de dixebitim ez bawer nakim Wesab Erzanî her tişt hema nişkava çê bibe wê hinek domdirêj bikêşe yani başa yani ji bo vê meselê hûn bawer dikin mekanîzm yan jî amadekarî jê rehatiyek kirin Yani dewlet û Birêz Öcalan gelek tişta daxivin û bingehek jê re tê çêkirin her tiştî parve nakin ji ber çi parve nakin ev 100 sal bi nîjadperestiyekê gelek tû ji hemberê Kurd hatiye avakirin nav gel de girseyê wî çêbûne partiyê wî çêbûne komalên wî çêbûne ji bo wê hine tiştan hem ji bo destwerdanê ji derve hem ji bo ku ev girseya bijî kînek li hemberê PKK çêkirine hemberê Kurda çêkirine hinekê notir bikin yanî nerm bikin hine tişta diveşêrin nava demê de parçe parçe wê ji gel re bêjin ku ji bo ku gel hazir bikine wesa dibêjin yanî serî de jî me dizanîn digotin vana xilas bûne hema werin teslîm bûbûne her tişt çû tiştek halê nînin û mesela Kurd jî nînin yanî me zanî ew tişt ne cîde û ne rast e gelê Kurd wê iqna nabit û dê ji doza xwe bernade PKK jê de jê bernade gelê Kurd jê de jê bernade em bêjin wekî sosret nav nêwnîkê de em gelê Kurdê Bakur bêjin ya me tiştek nebê ma gelê me beşir qebûl nakin rojava qebûl nakin rojhilat qebûl gelê Kurd êdî bûye yek hestê wî bûye yek rihê wî bûye yek yan ji bo wê em Wesab Erzanî de ji xwe bernadine bila herkes emîn be yanî gelek spas Birêz Hesan Özgüneş siyasetvan û parlamenterê berê HDP tu bûyî mêvanê me ji Amedê roj baş